Ji xwe Weqfa Jina Azad meha niha hat çêkirin. Meha niha 2014 di riya rêpirsînekê de istibyanekê li 300 jinî hat belakirin. Li gorî netaicê wê istibyanê ên û ew ê projeyê ê di weqfê di komîteyê weqfê hatin avakirin. Komîtê taban navenda weqfê li Qamişloyê ofîsê wêna li Bakur û Rojhilatê Sûrî gişî belav in. Li Dêrkeyê, Girkê Legêyê, Çilaxeyê, li Dirbêsiyê, li Hesekêyê, li Kobanêyê, li Minbicil, Sirrîne, li Reqayê, li Tebqayê, li Tenîşta wêna li kampa jî heye. Kampa Hol û kampa Waşokanî û kampa Roj em dûr jî dikar dikin. Ji xwe di hundirê weqfê di komîte hene. Komîtê me jî komîta tenduristiyê, komîta perwerdeyê, komîta a projayê, komîta diplomasiyê, komîta mavnasiyê, komîta maliyê jî ye û taban tenîşta wê îlam û arşîfa û hene. Her komîtak me jî mesela emelî û nazariyê wê heye, pratîkî û teoriyê wê na heye. Emeliyê nazariyê komîta a tenduristî ew semînerê tenduristî dide. Semînerê tenduristiyê tewewî dide jina û taban pêr civak jî. Ji ber ku weke em zanin ê herî ku baldar li malê jin e. Ê mesela herî hayê wê zaroka hebe jin e. Ji ber wilo jî mesela ew bêtirî xwe jin divê tewiyê yanî nas bike yanî çawa malê biparêze ji nexweşiyê ku der çêdibin ew ê civakê derdikevin. Ji ber wilo jî ev komîte semînerê tenduristî dide. Ji xwe semînerê tenduristî car carna jî bi hemlat radibe, hemlatê ê sihî. Mesela ez mînakê bêjim wek mesela 2020, 2021 korona hebû, korona derket, korona nexweşîk nih bû. Di vê dekê de Komîta Tenduristî a Weqfa Jina Azad da ser milê xwe got semînerê tenduristî hemlatê tewewî rabe bê mesela ev nexweşî çilo ye, çawa ye, çawa xwe jê biparêzin mesela çawa Zarokê xwe, civaka xwe jin ji vê nexweşiyê biparêze. Bi hemlata rabûn. Taban hemlatê me jî komîna, saziya, mala em istihdaf dikin. Taban ji xela fûno jî mesela heme ji xwe rojane semînerê ê tenduristî mesela ser nexweşiyê jin, nexweşiyê zaroka, nexweşiyê mûsimî ku derdikevin ew didin. Hemeliyê komîta tenduristî mistewsifatê me hene. Mistewsifatin tibbê xwezayî ye. Tenîşta wê ne dam û teneqil heye. Ji xwe mistewsifatê me yek li Qamişlo heye, yek li gundê Tebkê heye girêdayî Koçerata, yek jî li Hesekê heye û yek jî li Kobanê heye. Ji xwe rastî me çawa çima ev mistewsifat çêkirin me xwest em bibin alîkar bi jinê re ji ber ku Yanî di dema şer di welatekî diqewime ê herî got ede dibi jin û zarok in. Me jî xwest em bibin alîkar rastî bi jin û zaroka taybet. Yanî divê ev krîza ku çêbûyî jî mesele pir miayinê textora derman ew serê wa pir bilind bûne. Ji ber wilo jî mesele heme ne mistewsifatê me textorekî jin textorekî zaroka lê dimîne. Ji xwe yenî bê himpa bê ew muqabil tişt wa zaroka û jina îlac dikin û derman jî didin wanakê. Rastî ev gavekî gelekî baş bû, gelekî jî mesele wek dibê netaicin baş ser jina şer zaroka kesekî ku feqîrî nikar bi îlacê xwe bike berê xwe din mistewsifatê me. Em jî alîkar dibin bi wana re. Taban gor derfetê heyî, gor imkanê ku ê weqfê hebe. Ji xwe li tenîşta wêna jî min got îyada muteneqil heye. Îyada muteneqil li gundewarê Dêrkê ye. Gundewarê Dêrkê li wê dekê alîkar dibe bi jin û zaroka meselen ê ku nikaribin xwe bigihîjin navenda bajar taybet jinê ducanî. Li wê dekê jî mesele li gunda digere wa îlac dike û derman jî dide wanakê. Ji ber ku yanî taybet gundê ê ku pir dûrî navenda bajar in yanî alîkar dibe wana re. Ji xwe tenîştayê me got tibê xwezayî heye, tibê tebîî heye. Yê ku berê jî mesela jinê di civaka xwezayî, di civaka xwe pê tedawî kir, pê wek dibêjê rehet kir. Me xwest em wê çandê di hin aliya divegerînin. Ji xwe mistewsifekî me yê tibê xwezayî yek li Dirbêsiyê heye û yek jî li Hesekê heye. Em hewl dibin didin ana cihên dijî vekin rastî. Lê rastî kesê ku di vî alî kar dikin kêm in. Ji ber ew kes in newînî yanî. Divê kesin zanibin ku bikin ew jî mesela heta em li hin ciya peyde bikin em karibin wek dibêjin pêk bînin. Ji xwe li tenîşta wênakê jî mesele ishafat eweliyê heye ev em komîta tenduristî didim. Ishafat eweliyê ji xwe ew jî ji bo mesela jin bielime çawa alîkar bi ew jî bi zarokê xwe dema zarokek wê nexweş bi çawa karibi derzîkê lêxe çawa karibi dexta hinek kesa li malê bigire mesele tenê em alîkar dibin ewaya taban ew di di aliyê wê hene heye a demkurt şixulê me hekê Ew tenê wek alîkariya yekem sihefat eweliyê jin li malê dibe bi alîkar û hey a dem dirêj ew şeş meh in ew ayakê teb'en wek dibêjin tensîq di orta me û misteşfeyata çêdibe ji bo mesela ev kesê ku xelas dikin wek temrîd yanî hemşîre li wê dekê bi li wir kar bikin di mistesfata de piştî têkevin pratîkî dî jixwe jixwe ev komîta siha û Komîta perwerdê heye. Komîta perwerdê ew jî emelî û nazariyê wêna heye. Nazarê komîta perwerdê wek em bêjin tewriyê wêna çi ye? Ew jî semîner dide jina û taban civak jî ji bo guhertina zihniyetê jin. Guhertina zihniyeta jin û guhertina zihniyeta civakê jî. Ev zihniyeta zikorînî ku belav bûye. Ne tenê zilam jî rastî mesela demî de Evê berî şoreşê de jî ne tenê zilam ev zihniyet heta jin jî mesela di hinek aliya de bû mesela teserruf dikir bê ku zanibi jî bi zihniyeta zikorî teserruf dikir. Ji ber wilo jî rastî yanî me xwest û pêwîst e em yanî semîner di vê derbarê de bidin. Em jinê vegerînin heqîqeta wê, vegerînin rastiya wê, rola wê rastî di civakê de. Çawa jin berê xwedawend bû mesela çima anhaka bi vê koletiya heyî qebûl kirî mesela yanî û a herî xeter jî mesela di demê dawî de yanî ev ji reesmaliyetê jin dabû pêş bi tenê bi cesedê wê jinê jî qebûl kiribû û azadiya xwe jî di wê didît yanî a herî xeter bû rastî yanî me xwest em semîner di vî derbarî bidin. Rastî pir semîner hatin dayîn, pir semîner yanî ji destpêka 2014 heta weqf heta 2023 pir semîner, pir netayicên baş jî hatin mesele pir heta nîqaşat ew ji xwe em wek mesele ew ê na em jina li komîna û li saziya û di mala de jî di riya ziyareta de em istihdaf dikin. Ji xwe emeliyê vê komîtê çi ye wek bêjin pratîkê wê na me xwest em bi jina karker re bibin alîkar. Hinek ew rewdat me çêkirin. Rewdatê me ji xwe niha rastî teslîmî komîta perwerdê bûne ji ber ku mesele yenî tiştekî telîmî bûye girêdayî wek bi heyeta telîmî a perwerdê. Rewdatê me li Qamişlo hebûn, li Girkê Legê hebûn, li Dêrkê hebûn, li Hesekê hebûn. Ew jî me xwest em bibin alîkar rastî ji xwe heta sîstem hat rûniştandin. Bû girêdayî perwerdê, desteya perwerdê. Li wê dekê ji xwe zaroka wek dibêjin perwerdê xwe didît. Yanî ne tenê mesela fikra me yanî hedefê me di bexçê zaroka di direwta de yanî em zarokekî bielîmînin çand û exlaq rastî. Em ne tenê hema wî fêrî qelemê û defterê bikin. Te em çawa mesela wî zarokî fêr bikin îhtîrama hevalekî xwe bigire, mesela îhtîrama mamosteyê xwe, mala xwe, derdora xwe paqij bike. Li tenîşta wêna jî me hedanê vekir. Hedanê ji xwe û girêdayî weqfeyê rastî ji ber ku ev cihê ku me zaroka vekirin rastî yanî me xwest wek me got em alîkar bin bi jina a karkir ji ber ku rastî yanî hek ez dema ez kar bikim û ez zanim mesela zaroka min li cihekî ewle ye ez wî karê xwe jî tam nagînim serî. Divê ez zanibim zaroka me li cihekî ewle ye piştre jî mesele Ez karibim karê xwe ji ber teben hedefê me esasî ev bû. Hedanê ê weqfê mesela kesî ku kar dike zarokê xwe li wê de datîne ji xwe sê mehî heta sê salî ye û ji xwe re dat jî sê salî heta şeş salî ne. Ji xwe li vê dikê ji me meahedê musîqa jî vekirin ji zaroka re. Meahedê musîqa mesela çawa me xwest em alîkar bin bi zaroka rastî ji ber ku ev rewşa şerî heyî û tim şer û tim topbarandin û tim mesela û taybet zarokê ê koçber bûne yê Efrîn, Serêkaniyê ewana mesela pir bandor bûne bi rewşa heyî. Me xwest em piçekî tenfîs bikin ji rihê ruhê war mesela ew ê wa. Me xwest em wana fêrî mesela va meaheda fêrî muzîkî bikin. Ew rastî tiştekî gelekî ew jî baş bû. Heta mesela car carna weqif bi komîtê xwe yê muzîka Beşdar dibû mihrecana, beşdar dibû şano çêdikirin, ew dikirin mesele pir baş bû. Ji xwe komîta me taban tenişta wîna jî cihê sporê jina jî ew jî girêdayî komîta perwerdê emelî ye. Cihê sporê jina li navenda weqfê heye. Ji ber ku rastî weqf li taxekî ne ewqasî mesele bi îmkanê wê taxê hebe. Ji ber wilo jî me xwest em alîkar bin heta bi jinê taxê jinê derdorê re meselen. Ji ber wilo jî me cihekî sporê navenda weqfê vekir. Jin serdana wêna dikin û li wê dekê jî spora xwe dibînin. Ji xwe komîta a diplomasî heye. Komîta diplomasî ew jî eleqedar e bi têkiliyê weqfê bi sazî û munazamatê însanî ê ku alîkar dibe bi weqf re mesele. Taban ê hundirî û ê wek dibêjin ji derve. Yanî heta nêzî anan teqrîben nêzî 40 heta 50 saziyê ku têkiliyê wa weqfê çêbûyî wê heta ê bûna alîkar jî bi weqf re rastî. Yanî ev di vê derbarê de di milê diplomasiyê de kar dike. Ji xwe komîta me proje heye. Komîta me proje ew jî emelî û nazariyê wê heye. Nazariyê komîta proje ew proje amade dike. Ji xwe wek min got di riya îstibiyana de, di riya ev istitla reî çê dike. Mesela ev jina çi dixwazin di taxa de li gunda mesela. Gorî wê nake proje çê dike. Ji xwe emeliyê komîta a proje çi ye? Ew jî proje wek dibêj nazarî dike emelî. Mesela dewratê xiyata vedike, dewratê kuafêra vedike, dewratê hesû vedike, dewratê ziman vedike. Mesela ev hemê projê me mesela girêdayî wê komîtê. Mesela ji dervî wêna mesela ana meşxelekî me xiyata li Qamişlo heye, meşxelekî taban em hewl didin ana li Reqa jî meşxelekî vekin. Ji xwe li hemû mekatibê me jî dewratê xiyata hene. Ji xwe meşxela me sûf jî heye, çekê sûf çêdike li vir û li Reqa jî. Mesela evana giştik girêdayî komîta a projeyana rastî. Ji xwe komîta me hiqûqî heye a mafnasî bes rastî ew komîta me hîn ne ewqasî aktîvî yanî. Ew jî mesela alîkar dibi di alî hiqûqî de bi jin re taybet ev jinê ku tundiyê dibînin. Lê rastî ne ew aktîv de em hewl didin wê komîtê wek dibêjin pra aktîv bikin di demê bê de. Ji xwe li tenîşta wêna jî mesele ew min got komîta maliyê heye ew eleqedar bi umûrê maliyê ê weqf re û komîta me îlam û arşîf heye ew jî eleqedar bi karê îlam û arşîf re. Ji xwe karê ku em dikin li navenda weqfê li hemû ofîsê me heye. Yanî mesela li vê dekê tewcîhat derdikevin û li hemû mekatibê me jî wek dibê pêk tê. Taban ne tenê herêm wek min got jî li kampa jî kampa hol, kampa roj, kampa waşokanî ye. Ji xwe li va kampa jî eynî kar tê kirin. Yanî gelek caran mesela carna civak dibêjin mesela çima hûn ev qas kar li kampa hol dikin ya roj dikin. Jinê DAIŞî ne mesela çima hûn alîkar dibin wa ji ber ku ême nezra me newloyê rastî. Wek min got jî mesele ê me em bi nasnama jin kar dikin mesele. Em ey jinek em karibin alîkar bidin destek bidênê dê em ê alîkar bibin pêre. Çiqa DAIŞî bijî mesele ew bi xwe yanî hişmendiya wê hatiyî guhertin heta ketiye wî warî di mesela jin bi tebîeta xwe selam aşitî rastî. Ji ber wilo jî rastî em li wir pir di nav wek dibêjin tevgerê den kampa hol û roj bi taybet. Ji xwe çawa meselen em dikin, meselen di riya ziyaretê kona de, meselen ew jina tên karekî mehenî ewlî dikin, piştre jî mesele semînerê evê fikrî em li wê dekê didin û rastî netaîcin gelekî baş mesele hatine çêkirin. Heta hinek jina li kampa roj ew çekê reşî han ew xeyirandine. Taban ne tenê semînerê fikrî, temin semînerê ê nefsî jî em li wir didin, alîkar dibin bi hinek jina re. Û taban yanî ji 2014 heta 2020 navê Weqfê Weqfa Jina Azad a Rojava bû. Piştre me xeyrand me kir Weqfa Jina Azad a Sûriyê. Ji ber ku wek min got jî mesela em nasnama jin kar dikin. Em ne tenê nasnama herêmekê ya pêkhatiyekê. Ji xwe yanî heçê kar dikin jî di weqfê de Taban yanî di heş hemû pêkhatiya di weqfê de kar dikin. Ji xwe yanî rastî yanî demê pêş de jî mesela di demê bê de jî em dixwazin em dixwazin em dixwazin mesela projeyê xwe bêtir xurtir bikin sala bê meselen hemû perwerdeyê xwe evê em didin taybet evê ku jin meselen bi hacetî wên meselen bikin em karibin kooperatîva vekin meselen em karibin taban gorî netaicê rapersîna em hinek rapersînê diçêkin gorî wêna hinek tiştin diçêkin û ez taban dixwazim tiştekî dijî talî dibêjim rastî ji ber ku yanî rastî destpêka weqfê em li jina digeriyan ana rastî ca jin li me digerin. Jin tên navendê me û li me digerin dibê mesela pirsgirêka me ev e ev e ev ê meselen. Yanî gelek hatinê jina li cem me çêbûne, li jin ca li dora me kom dibin û înşallah yanî wek dibêjin jî em wek ew yanî dibê hisn zanê wa bin em karibin bi alîkar bin bi hemî jinan destek bidin hemî jinan.